Ji xwe weke tê zanîn ev nêzî em bêjin mehek teqrîben tije dibe serê meha yek de li Rojavayê Kurdistanê û li tevahî Sûriyê rûdanên weke dibêje gelekî bi zehmet û rûdanên bilez qewimîn ji şerê êrîşên ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bigire. Weke destpêka gava yekê bû ku hate destpêkirin û ber bi herêmê Rojavayê Kurdistanê ve çû. Rixmî ku lihevkirinek jî di nêva Qesedê û nêva hikûmeta Şamê de hebû lê civîna ku li Parîsê hate çêkirin hate xuyakirin ku careke din ji nû de li wê derê Rojhilata Navîn hate teqsîmkirin. Teqsîmkirinekî li Rojhilata Navîn hate çêkirin. Xuya ye nuqta bîdaya wê ji Sûriyê tê destpêkirin. Ji xwe tiştê ku di vê derê Sûriyê de diqewime ji dema destpêka ku şer hate ser hikûm her kesî texmîn dikir ku wê vê êrîşekî wisa bi vî şêwazî bi vê dijwariyê û bi vê qirêjiyê jî were rûdan. Ji ber niha bi sala ye li ser gelan lîstok heye, li ser gelan em bêjin planên qirkirinê heye. Lê em dixwazin niha behsa Rojavayê Kurdistanê bikin. Niha di vê teqsîma ku hatiye çêkirin, nav van planê hatiye çêkirin, Plan di ser du aliya tê meşandin. Li Rojavayê Kurdistanê ez dixwazim bigirim dest, li Sûriyê giştî yek dixwazin gelê Kurd qir bikin. Di do jî dixwazin Serok Apo teşhîr bikin. Fikrê Serok Apo, felsefeya Serok Apo ya ku tê de hevgirtinê, tê de wekheviyê, tê de azadiya gelan, tê de biratiya gelan, tê de hevdu qebûlkirinê. Niha parêznameyê serokatî heçî xwendiye ji xwe. Ê ku Serok Apo nas dike vê baş ji nêzîk de dibîne yanî. Zane Serok Apo çi xwestiye bê bike û plana Serok Apo, felsefeya Serok Apo, pradîgma Serok Apo em bêjin her tim Ji bo ku ev tiştana rû nede. Gelek cara Serok Apo di parêznameyê xwe jî de, di hevdîtinên xwe yê talî jî de digot, yanî pêwist e ev îtifaqê heyî cih werin ji ber metirsiyekî li ser şerê unsuriyet em bêjin milet mileta bikuje, milet mileta qetil bike. Niha ji berê de ji dema destwerdanê li ser Rojhilata Navîn Teqsîmên ku destpêkê çêbûne em bêjin. Ereb Kurda bidin kuştin, Kurda û Ereba bidin kuştin û dijminatiyekî bi sala bidin avakirin. Ê serok tekoşînekî li beramberî vê ji bo ku kuştina gel mileta mileta re em bêjin. Şerê unsurî dernekeve, şerê nejetperestî dernekeve her tim xwest Bi fikrê netewa demokratîk her kesî her kes li ser çanda xwe, li ser zimanê xwe, li ser baweriya xwe di nava îhtîramekê de bin, di nava hezkirinekê de, nava hevdû qebûlkirinekê de bin. Ne kurd bêjin wela ez ereba qebûl nekim, ereb bêjin ez kurda qebûl nakim, em mesîhiya qebûl nakin, em niza kê qebûl nakin. Tekoşîna Serok Apo ser wî esasî bûn. Lê di vî şerî de niha gelekî em bêjin wisa Taybet ev jî planekî ye. Planekî çawa em bêjin planekî gelekî qirêj, gelekî berfireh li ser qirkirina Kurda, li ser destkeftiyê Kurda li Rojhilatê Rojava hate çêkirin. Eynî wextê planekî li ser projeya netewa demokratîk jî hate meşandin. Taybet Emrîka û Mîta Tirk ji bo ku vê bikin gelekî di nav liv û tevgerê de ne. Em bêjin hinek tiştên ku balkêş in têne kirin wê dide xuya kirin. Meselen lejneyekî ku berî du meha çûbû ba serok hevdîtin bi serokatî re kiribû yanî pêwist bû her tiştê di nav ewa wê lejneyê çi nîqaşê hatiye kirin Çi nirxandinên hatiye kirin û xuya bû pê hatibû lîstandin jî 16 rûpela nû wê komîteya ku ji parlamenterên em bêjin hin parlamenterê HDP tê de heye û ê AKP tê de hene lejnekî ku çûbû ba serokatî ji wê lejnê meselen nîqaşê ku hatibû çêkirin piştî du meha. nû ji raya giştî re parve dike. Meselen ev hemî jî plankirî ye yanî hatiye sadekirin weke dilê xwe çêkirine wisa belav kirine. Meselen a di jî wisa dixwazin bidin xuyakirin ku ereb û kurd nikarin bi hev re jiyan bikin. Ereb û em bêjin mesîhî nikarin bi hev re jiyan bikin. Yanî gel nikare bi gelekî re jiyan bike. Weke ku dibêjin dostaniyekê Kes nikare dostantiyê ji hev re bikin. Ê ev xeteriyekî pir demdirêj li ser herêmê tê meşandin. Ev jî planên Amerîkayê, planên taybet ê kapîtalîzmê ye. Weke dibêje perçe bike û bi rê ve bibe. Êdî civakê perçe perçe dike. Ê niha wisa kiriye meselen ez dixwazim mînakekê bêjim. Niha di civakekê de dema yek yekî dikuje heger 100 salî mabe lazim e êdî jî êdî bikuje. Heyfa xwe rake. Ê niha dixwaze tişkî wisa bike. Ereb Kurda bikujin, piştê re Kurd jî pê heyfa xwe bikevin Ereba bikujin, her ev ji van bikuje, ev ji vî bikuje û her tim wisa xwîn xwînê birjînin. Yanî her bê ku silhek, bê ku karibin aştiyê pêk bînin, ba hev karibin bi hev re jiyan bikin. Ê ev helwestekî li beramberî vî fikrî vê ewê ye. Ji bo wê jî heger îro Rojavayê Kurdistanê hatiye vî hedî. Heger berxwedaniyekî wisa Rojavayê Kurdistanê tê meşandin, heger jin kare em bêjin di hemî şert û merca de azad jiyan bike, bi saya fikr û felsefeya Serok Apo ye. Heger îro bi hezaran ciwanên Kurd rakirine silehê çanda berxwedaniyê, Ji fikrê Serok Apo fêr bûne. Teslîm Rojava ne weke herêmekî di ye. Yani rastî kedekî pir mezin a Serok Apo li Rojavayê Kurdistanê heye. Ji xwe însanê ku Serok Apo nas dikin, fikrê Serok Apo nas dikin. Serok Apo daxuyanî di hevdîtinê xwe talî de got, Serok Rojava xeta min î sor e. Ji bo wê her tim hewldanên serokatî ku bi tifaqa, bi hevdîtina, bi lihevkirina pirsgirêk were çareserkirin lê ti carî ne ew bû ku miletê Kurd were înkarkirin, nasnama Kurda were înkarkirin, çanda Kurda were înkarkirin, hebûna Kurda were înkarkirin. Ji bo ev hebûn were mîsogerkirin her tim serokatî di nav tekoşînê de bû. Serokatî taybet bi Rojava re weke miletê wê, ferdê wê niha ti Rojavayê Kurdistanê bigire bi hezara însana ziyaret serokatî ziyaret kirine, bi serokatî re hevdîtin çêkirine û serokatî nêz de nas dikin. Ji bo wê em dixwazin balê bikişînin ser vê yekê ev komploya ku hatiye nîvsandin ji heme ji heme em bêjin hêzên cîhanî ên mezin armanc ew e Serok Apo Serok Apo bê îtîbar bikin. Serok Apo vê demê de weke ku nex em bêjin ji pêvajoyê ew bikin û bixwazibin ji vê pê ji keda Serok Apo bikin tune bikin. Yanî hewldanekî wan î wisa heye. Lê ez vê dibêjim yanî xelkê Rojava, miletê me yê Rojava, Kurdên welatparêz, Kurdperwer ê ku bi vî fikrî, bi vê felsefê li ser piya maye, jina azad îro ku li hemû qada tekoşîn dike, heger îro YPJ meydanê ji dijmin re dixwîne, pêşengtiya şoreşa jinê dike, pêşengtiya şoreşa Rojava dike, pêşengtiyê ji hêzên leşkerî re dike, Pêşiya hemî plana digire bi saya fikr û felsefeya Serok Apo ye. Ev plan jî wê bi berxwedaniya me, bi hişyariya me demekî ku rastî demekî hestiyarî ye. Mesela Reqa bûyerê ku Reqa derketin li Dêrezor derketin li Şêx Meqsûdê, li Helebê, li Dilhafirê wiha ji nişkê de Her kesekî hestiyar bûn. Çawa hinek kes hebûn em bêjin di nava roj û danekî de qulipîn yanî ji nişkê de derketin gotin em hikûmeta Şamê re ye lê ji bo vê taybet dewlet xebitîn yanî ev çend meh bûn ev nêzî salekê taybet li ser kar kirin, ser insana kar kirin, li ser şexsiyeta kar kirin. Hinek şexsiyetên zeîf in, kêmnifûz in. Ji xwe nebawer in, bê mebde in, bê pîvan in. Kî hêz be li gel wî ye, kî qewet be li gel wî ye. Yanî em miletên ereb, em miletên cuda yanî gel weke gel em bi çend kesên ku xwe firotine yan çend kesên zeîf in, lewaz in. Hinek ji wan kesa rejîma Sûrî bû li gel rejîma Sûrî ye. Heger hikûmeta em bêjin a Şamê Qesedê li gel Qesedê bû. Şer'a li gel hikûmeta Şamê a nuha ye a ku Ehmedê Şer serweriya wê dike. Hesibe kî were ala xwe bilind ke ew ê bi wan re bin. Yanî ev însanên zeîf in, lewaz in li her derê hene. Li her derê cîhanê însanê wisa derdikeve ortê. Nayê wê manê ku ereb û kurd nikarin bi hev re jiyan bikin. Lê îro çepera de şer jî dikin dîsa ereb jî nav de heye. Însanên hêja jî nav de hene. Însanên berxwedêr jî nav de hene. Em ji bo pêşiya vê planê jî bigirin, em pêşiya vê van destkeftiya jî bigirin. Destkeftiyên bi sala hatiye avakirin jî em bigirin. Lazim e em şerê em bêjin taybetî ku tê meşandin. Taybet niha şerê ku tê meşandin şerê li erdê jî, şerê fikrî jî, şerê çi dibêjin tiştên xeyalî ku ne heye ne tune hemû bi riya îlamê tê meşandin. Yanî şerekî îlamî dexm tê meşandin. Cara yekê ye Ragihandina Tirka bi ragihandina Xelîc re bi taybet bi Siûdiya Erebistanê û Qeterê re li hev kirine bi hev re li dijî yekîtiya gelan, li dijî netewa demokratîk, li ser dijî biratiya gelan, li dijî Kurdan dixebitin û vê xebata xwe dixwazin fikrê serokatî tune bikin, proja xwe têxin dewsa proja serokatî, proja wan jî nejetperestî ye, newekhevi ye, binpêkirin e, çewsandin e, tunekirina jinê ye, kolekirina civakê ye, kolekirina jinê ye ev ev planê wan e. Li beramberî planê serokatî ye. Niha doh dîmenekî jinekî derxistine ku weke modelekê nîşanê didin, ew jin çi dibêje? Dibêje karê jinan ne şer bike. Karê jinan ne çawa dibêjin ne ew e ku li siyasetê bike. Karê jinan ne ew e. Karê jinan çi ye? Karên nazik e, niza çi ye, bedena jin, ewa jin. Yanî dixwazin modelekî jinê derxin ku weke berên malê de tenê zilam çawa dixwaze, dewlet çawa dixwaze jinekî wisa bê îtîbar, jinekî wisa jin Tîpê xwe jin be û jinekî ku xerîza gorî xerîza wan bin, gorî çavê wan bin, çawa dixwazin lê binerin, çawa dilê wan dixwaze wisa bivînin. Jinekî wisa digerin û niha jî kar dikin ser wî esasî. Ev jî miqabilî proja serokatî ye. Serokatî divê bira jin hêz be, jin qewet be, jin bi îrade be, jin xwedî xwedî xwediyê xwe be, xwedî biryar be. Ê ew jineke wisa naxwaze. Ji bo wê ev komploya tê meşandin, ev şerê tê meşandin, me weke destpêkê jî got ser fikr û felsefeya serokatî ye. Em ê jî heta talî bangî miletê xwe dikin nav vê hişyariyê de bin. Ji ber ku şerê gelan, şerê nejetperestî, unsuriyet em têkevin nav de û ev şer kûrtir bibe. Bi zehmet e mentiqe jê derkeve û mentiqeyê bibe gola xwînê yanî. Êdî eşîr eşîrê bikuje, bavik bavik bikuje, erebê êzdiya bikujin, êzdiyê ereba bikujin, kurdê ereba bikujin, erebê kurda bikujin. Eşîr eşîr wê hevdû bikujin yanî niha hinek kurdên ku xayanet kirî nav DAIŞ'ê de ne wan derdixin pêş ji bo ku eşîrên kurda bêjin ev filan eşîr e sebebê kuştina zarokê me yanî şerê biratiyê û şerê ew ê jî derxin. Ji bo wê lazim e em hemî di vê demê de hişyar bin û baldar bin û li fikr û felsefeya serokatî xwedî derkevin weke me berê jî digot û niha jî em dibêjin. Xelasiya mentiqê û Rojhilata Navîn bi vê fikrê, bi vê felsefeyê ye.